Şehîd ji ber hezkirina wî ji welat re û azadiya xaka xwe dixwest, canê xwe kir feda. Dem û çaxê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên dengê Orkêşê Fêm. Em îro xelekek nû bi bernameya Tîrêjin Azadiyê were ne. Xeleka bernameya me ya vê hefteyê li ser jiyana şehîd Hêzil e. Nasnameya şehîd jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Hêvî Amara. Nav û paşnav Hêzil Omer. Navê dê Asya. Navê bav Seyfeddîn. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo. Dîroka tevlîbûnê Qamişlo yekê meha didwa 2012 de. Cih û dîroka şehadetê Botan Herekol sîhê meha şeşa 2017 de. Belê guhdarê me ta gon bêhtir li ser jiyana şehîd Hêzil nas bikin me serdana malbata wî kir. Dayik û xwişka şehîd Hêzil ji me re bêtir behsa hêza şehîd kirin û xurtbûna wê û di nava karê wê de û xebata wê de digote ez ê jineke azad bim, ez ê jineke serbixwe bim, ez ê jineke parastina welatê xwe û xaka welatê xwe bim. Navê min Asya ye. Ez ca şehîda Hêvî me. Navê wê malê Hêzil e. Zaroktiya wê gelkî wilo yanî heyat bixwaze henû bû. Çûkaniyayê wilo dev li kem bû. Hema 24 saeta dikeniya. Û bi zarokar zarok bû, mezinar mezin bû wilo zam însankî wilo bû. Û gelkî hiş xwe dikir. Ti ma ti wilo tu dibêjî heya bekelorya li malê ma. Û jê û pê vê Xwedê ciwantiya wê gelkî yanî bû sefê yanî bû wextê bekelorya bavê jêr got got tê biqedimînê ez her ewraqê te te bisecilînim. Got ne got e ne got na. Çû raşt ewraqê xwe anî li ber danî bes karê xwe kiribû ê derketinê. Wî jî çûyê seciland û hat. Wilo wek îsankî lal çû hema kîsê ewraqê xwe anî li ber danî. Dûr im got kuro wele şopa wî ne çî xuyayî bi Xwedê dike here bi cînat. Wî xist hundir got qîza me got ez îsal 30 sal ez dostê vê partiyê me. Ez jî dixwazim zarokî me here. Bes tu bi xwe ez nerim tu ji ber çirçirkekê direve. Tu ji ber kulî kulî direve. Mine hirç hene, gur hene, rovî heye, çiyayî, sari, berfi, baranê, zehmetiyayê pir e. Dey nedikir lê semî. Çû di do yek piştî wê û yek berî wê nexweş bûn. Nexweşiya ne qisfî hat bi wan re bû. An ji xwe her du jî mirin. Qîz bûn. Mîdya di PYD'ê de muwezif bû. Yanî ne nexweşî erdê bûn. Min got te a rehet û tu jî her bi cînadê û ez tabanê me ez wilo guna tişkî wilo tune ye. Ez pê dihisim ez zanim yanî jinik haziriya xwe dike. Na na ji me re nedigot bes ji heval mevalê xwe re digot û em pê dihisin ke haziriya xwe dike. Bot kirî, çakêt kirî li xwe kir hat ber derî. Got baba bota min çakêtên xweşik e. Got erê law maşallah wela çi bi te dikeve. Got wek eskerayî. Bû du ro nefsa wan çeka li xwe kir û ê di ber meqlûya avê tund ro çû. Û digot ez narim. Ji me re digot na tişkî wilo tune ye, ez narim. Piştî salayê qediya mektûbek şand û sûret şandin. Got got baba çi tiştê te digot zehmet got rast bû. Got ew zehmetî giş xelas kir. Got ez ana derketim a yekemîn dê qenast. Wilo kêfa me hat bi rastî û çi. Hat şerê Kobanê kir. Li Kobanê birîndar bû. Ana wa sûretê li cem min êk birîndar û sîleh berdid. Vege di Qamişlor çû di Qamişlor hat nehat. Hevalkî wê kadiro dî got gotî piştî bavê xwe ez narim wê şerê. Nehat silav li me nekir. Çû Minbic li wir şer kir. Çû Kobanê. Wextê çû Kobanê piştî salekê ne salek neqediya em bi dûrî çûn. Me wê nedî hevala got ev hevalaya hatibû Kobanê rast got bes çû Minbic. Me dev jê qerga dûr got wela çûyî Şingalê. Şingalê jî ji çoga xwe birîndar bû. Dîsa rehet bû vegeriya çiyê. Ev beden şeş sala ma xwe ez mam hesreta hema min got rokê gota elo. Nedî eşter bêt Qamişlo çû hat xwe pêş me nekir. Min got hema min dengê wê bikira, min sûretê pêş kê dikir digot em ev heval diyê, digot min li Garê diyê, digot min li Botanê diyê. Rokê telefonêk ji me re ve nekir illa ew mektûb şand. Mektûba wê li cem min. Û hew. Mektûb û sûret kiribûn sûret flaşê de bû wê hevala roj de a tirbe spiyê re walo kinik bûyer şandibû. Û mektûb niza qey ew jî bûyer şandibû ez nizanim. Mektûb hatibû mala gel bes sûret ez û xal çûn tirbe spiyê me ji cem keçikê hat. Ji hevala xwe re gotibû hevalayê giş mir negot tiştê heyî got got el ber digeriya got min got ner tê çilo herê û Ca te û xweyê te nexweşên wilo qurbana te bim hêzî li xwe min ner got got wela zê har. Gid hatin karê wa dikir xizmeta wan dikir ew hevalê Serhed û Lewend hatin cem ev şev wê şevê rabû şîv ji war çêkir û hemam ji war germ kir û wilo yanî herekak zêde ji war dikir wê çaxê. Bo sibehê zû ez û bavê li hundir rûniştî bûn, ti carî sibê zû ji xew ranedibû. Wê rojê sibeha zû rabû. Taştê zarokê medresê re çêkir hat rûnişt, Xwedê rahişt hêkekê bixwe. Derket hat vê de rûnişt, Xalid dû dihat got xwe min çima tu lo yî, ji bo çi tu lo aciz ê? Got tiştek tune ye. Ew çû, giş çûn medresê, ez mam li hundir rûniştî, min çû deriyê hewşê xilqand û ez hatim rûniştim. Wê êvarê tedî Dicle cem çû. Deriyê hewşê xilqan ez hatim rûniştim. Dî hat serê xwe kir derî got mama ka me sahe? Got wela nizam li wan derayî belkî zaroka bir bi ser xênî. Çû ser xênî qeyda xist. Min dî malo çerp çerpayê deqakê hat û deng qut bû. Min got dewa hewşê dişo. Mîdya hat hundir got mama got Deriyê hewşê lê ket. Min got her vek çû got xilqandî min got erê wela xilqandî. Dî got mama got çekê hêz li ji xwe kirin wilo ber meqlûbî avêtî orta hundir û nexuya. Û bi xwedê ew çûn bû. Ne telîfonek, ne dîtinek, ne ziyarak, ne virdinek. Tev li gihat Sûrî jî wek mişter got riya xwe me nexist. Û nanîn ew bû. Ne telîfonek pê girêdan ne ew anî. Yanî gelkî min delal bû ha. Me gelkî jê hez dikir. Wilo me wê delalî rakiribû. A rehet ew bû. Her wê di nexweş bû. Me gelkî jê hez dikir. Apê hat got nalê ma hêz li a çiyê ye. Got a tu niha mehkê li te vegere. Tişkî wê û çiyê di hev tune ye. Wilo kesî ew hêvî jê nedikir. Îcar salayê qediya ew mektûb şand û wilo qala xwe kir. Got aha ew got wela me nedigot me ev hêvî jê nedikir. Wilo nazik bû, wilo ji xwe hez dikir, wilo min digot her hewşê bişo, digot her ji min re petatkê û gazozkê bikir ji te re hewşê bişo. Wilo wek zaroka bû hingî ji delalî. Însanê delalî tim xwe zarok dihesibî. Ê Ewropa dihatin û wê çaxê li Silêmaniyê li misteşfê de bû û ji me re negotin çoga xwe birîndar bûbû. Min got heval va îlayê birê min dibê dibê bera enwan bi te din li ku bi ez ê te bim em ê hin ziyara wê û me veger. Xwedê tevgerayê di nava malê de henûn bû. Ji wa hez dikir û bêhnteng bû jî. Bêhnteng tiştê ginen mezacê wê baya Karî bû şer bikira. Tiştê bi kêfa wê ba difiriya. Xwedê zarok bû li eydê digeriya dihat, şekerê xwe şer'î giş da zaroka dûr re dihat hundir. Wilo îsankî wilo bû nizanim. Çara min keçê ma tu ji xwe li eydê geriya tu şekerê xwe di zaroka. Digot î ma zarok in ma çi bikim jê. Ey min naxwe. Wilo. Yanî mêvanek dihat wilo Qadû hemû tiştî ser sifriyê deyn û bîni ber wan. Wilo tiştê wilo hez dikir. Ji xwe hez dikir, tiştê wilo hez dikir. Ê wek wê mezin nebû, emrê hema nebû 20 sal di malê de. Wexta ilmê şehadet dayê. Ji xwe wî hat ji min re got. Got qîza te şehîd ket. Xwedê hevala ji Ferhad re gotibû. Gotibû nebê ji heya em bî. Xwe nikarîbû hat, mêvanek min jî hebû, ez jî li medbexê wek ana îro min firavîn çêdikir. Dî hat ro çavî sor bûne dibê. Min got kuro çi yê berî wê jî nobak celta hatibû xalî. Min got kuro qey xalê te? Kuro qey dîsi kî mir? Ne adi mirî hîn sê mehê wê neqediya. Û ez wilo aciz bûm. Got na na got got hêzila te şehîd ket. Îma ez wê hestê min çilo. Ez giriyam û. Ez bi xwe ketim. Ez çi Yanî berî wê min di qîzê delal veşartin. O bû sê. Ev jî wek vê dinyayê kişî. Bes hema xwezî rokê dengê wê bihata di wan şeş salan de. Xwezî rokê bihata wextê ku çû Kobanê bihata riya xwe min xista nîv saetê li ber derî bisekiniya. Îna hema çû ew çûm bû ew. Şehadeta wê ez li malbatê şehîda pîroz dikim. Navê min Rîhan Umar e. Ez xwişka şehîd Hêvî me. Navê wê rastî Hêzil e. Hêvî bi rastî di malê de gelkî xurt bû. Enîd bû. Yanî a dilê xwe û a dixwest dikir timî û a digot jî dikir. Çûna wê yanî wek malbat em gelekî pê êşiyan bes me hêzek gelek jê girt. Dema çûyan nama kişand. Di wê namê de navê me gişa danî ê malê. Got ku yanî em çar pênc xuh bûn. Di dojê mestir bûn, em di dojê biçûktir bûn, ew a ortê bû. Digot nû divê hûn xurt bin. Hûn jin bin û îrada we timî xurt bi. Bi rastî min jî gelek hêz jê girt bi vê gotina wê, bi vê nama wî. Daket bû vê dekê şerê Kobanî jî di şerê Şingalê de jî şer kiribû, birîndar bûbû. Bes timî xurt bû yanî di. Hêvî dema şehadeta Şehîd Ristem Cûdî de gelekî pê êşiya. Di roja wê de jî gelek heval hatin cema malê. Zêdî deh hevala hatin cema malê. Gelekî pê êşiya. Şehadeta Şehîd Xebat jî ew jî wê demê gelekî pê diêşiya. Heval jî gelekî diçûn û dihatin cem me. Gelekî tesîr lê hat. Digot ez ê herim, ez ê tevlî bibim, ez ê herim ez ê jî şer bikim wek jin yanî ez ê ez ê mafê xwe û heqê xwe û her jinekê ez ê bistînim û ez ê biparêzim. Û bi rastî çû jî yanî û ew ew hedefa ku dixwest jî pêk anî û gelek şer jî kir. Ji xwe ew li ser Qenas bû, Yêja Star bû. Di sala 2012 de tevlî bû. Roja duwazdehê meha di dua wê rojê tevlî bû û yanî ji wê roja çû jî ti agahiyê wê nema. Tenê carna li ser televîzyonê ser ragihandinê me wê didît. Carekê namê xwe şandin, carekê hevalên hatin sûretê wê anîn got gotiyê hûn ê herin Hûn ê va sûretên bibin ji malbatê re. Yanî ev kesê nêzîkî wê bûn digotin inu xurt bû yanî timî got digot hevalekî wê got got stranek li ser dayika xwe çêkiribû got timî ev stran digot wextê em yanî rûdiniştin. Dema wefata bavê min jî bihîstibû gelekî pê êşiyabû gotibû bavê min wefat kirî jî ez nemadirim yanî heger ez min xwestibi ez herim jî ez nemadirim. Wextê nama xwe jî şandibû tê danîbû û bavê min ji min re got zehmet e lê min ev zehmetî giş derbas kirin. Ez di karê xwe de di defaa xwe de û perwerda tevlî bûbû ku ez a yekem derketim li ser wan yanî û ser qenas. Ew jî gelekî dirêj bû fego hevalê min timî henek bi min dikirin digot wek sîlahê xwe dirêj e. Berê yanî timî muhawelat hebûn me dikir û em xwe bigînê. Bes yanî dema daket Kobanê jî şer wê çaxê ilm hat dayika min çû wê dekê jî bes wê nedît. Piştî şer yanî gotin yanî wextê xilas bû şerê Kobanê û yanî çû wê dekê ew nedît. Gotibûn wê çaxê û yanî şer xilas bû ew vegeriya yanî vegeriya çiyê vegeriya çê xwe. Erê yanî ew hêza wê nî xurt wilo di dilê wê de û yanî ew dafeê pê pê çû û tevlî vê rêxistinê bû, tevlî vî şerî bû, tevlî û ew jî bibe jinek şoreşger navê xwe bisecilîne di dîrokê de digot ez ê wek hêvî ama wek Amara bim, wek avê di bin, ez dixwazim wek wan bim. Yanî ew hêza yê neşikest heya gegiya asta şehadetê jî û em jî gelkî pê serbilind in û heya Roja dawî jî em ê bi keda wê û bi hêza wê em ê jî kar bikin û em ê karê xwe berdewam bikin. Dema şerê Şingalê gotin ku vayê daketî Şingalê şer kiriye, birîndar bûye wê daxistine. Dawiyê yanî gor me pirsî ino daketibû û fewren vegeriyabû yanî wê vegerandibûn ino birîna wê derman kiribûn û ew vegerandibûn. Tê şerê Şingalê. Gelkî ji xwe hez dikir. Yanî ino dixwest timî gel xwilo yanî keçikek gelkî nazik bû. Wilo gelekî nazik bû. Yanî ji ber ew nazikbûna wê û ew li xwe miqatebûna wê yanî me hê yanî me ti carî ino bawer nedikir ino here û bibe û şoreşger û rahê ji sîlah bes yanî gelekî hat guhertin. Ji ber ew ew yanî Ew rihê gilcem xwe çêkir ji bona parastina jin bike yanî navekî xwe bisecilîn dîrokê de di malbatê de ew tiştaya gişt hundirê xwe dişkenand û çû û yanî ew çîk pêk anî jî. Behsê dikir digot ez ê herim yanî ez dixwazim ez jî herim ez ez şer bikim ez yanî bibînim ez ji xwe re jiyana xwe biguherim. Ez nebim wek jinek adî yanî ino ez bizewicim yan wilo ya wilo naa. Eno ez ê herim û ez ê şer bikim û ez ê navê xwe dîrokê de bisecilînim. Heya berî şehadeta wê jî hero me digot wê îro bê wê î yanî belkî ino heval dihatin cem me me digot ha belkî agahîk anîbin bê wa hatiye belkî rokê bê malê ew jî em diçûn derkê yanî çi çalakî çêbibana merasîmê şehîda em diçûn em malbatî diçûn me digot belkî em wê bibînin. Yanî televîzyonê timî meselen çavê me lê digeriya em wê bibînin çend derba me wê dît jî carkê li ser gola Şehîd Serxwebûn bû di ser Stêrk TV derket. Wextê dema wan dîmena derdiket me lê dinerî me yanî me digot ne ew ew hêz li ewa gil malê bû. Gelek guhertin ser çêbûyî bûyî jinek şoreşger û ji xwe bawer û xwedî hêzek gelkî. Li Botanê şehîd ket. Li Botanê şehîd ket bi gorî yanî agahî ji me re hatin gorî hevala got teyarê teyarê li cê wan xist û li wê dekê ew û gelek heval şehîd ket. Em gelekî pê êşiyan. Bes serê me pê bilind bû. Şehadeta wê destpêkê li Serok Apo pîroz dikim. Li hemû malbatê şehîda pîroz dikim. Û serê me pê bilind e û heya roja dawî jî û heya em Kurdistanek azad em ê kar bikin li ser şopa wê û şopa hemû şehîda û spas ji bo we. Guhdarên hêja û delal em wilo jî dikin dawiya xeleka xwe heta xelekek di hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.